Herwesa em seh keynê silet rehmê dibîte sebebê bereketê rizq, rizqê te zêde bîtin û umrê te jî zêde bibîtin. Çunkî Pêxember eleyhî selat we selam çi dibîştin? Dibîştin Men ehebbe en yebsuta lehu fî rizqihî we yunse'e lehu fî etherihî felyesil rehimeh. Her Pêxember eleyhî selat we selam gote her kesekî hez biketin Rebbil alemîn bereketê bêxîte malê wî, herwesa bereketê bêxîte ecelê wî, Ew dê çi ketin ew rehmê bigehînîtin. Subhanallah! Çend fedlekê mezin e Rebbil Alemîn Ezze we Cel bereketê bêxîte rizqê te, malê te zêde biketin yan jî malê te welê biketin tu şê bi ciwanî serf bikey û bereket bikevîtê arwasa bereket bikevîte emrê te, umrê te dirêj bibîtin çend nîmeteka mezin e, çend fedlekê mezin e. Bes tu çi bike? Tu rehmê di navbera xwe û birayê xwe yê bisurman neveqetîne. Herwesa Me vêrê fer jî zanê em behs bikên ku rehma te bo birayê te yê bisurman bi Xwedê bîtin. Ne bo hindê bîtin, xelk hemî çû seredana vî nexweşî kir û tu yê di nav mala xwe de dibêjî wela xelk hemî çûn birayê xwe yê bisurman bikin. Xelkê behsê min diketin, şerma me çû. Ne eger bo vê çendê bîtin Rebbil Alemîn çi nadite te? Rebbil Alemîn çi bereket û fedla nadite te? Vê te bo hindê bîtin ku tu bêjî min ji ber Xwedê ye. Rebbil Alemîn Ezze Wecel emrê me yê kirî. Rebbil Alemîn fedlê dayê. Hizra te hemî eve bîtin heta Rebbil Alemîn Ezze Wecel. Ku vê bûte bikite seredaneka xêrê û başiyê û bûte xudan ecir biketin sera vê çendê. Herwesa sîletê rehmê sebebeke ku Rebbil Alemîn Ezze we Cel rêzgirtineka geleka mezin te bigirîtin û heşte biketin û peywendiya te digel Rebbil Alemînî Ezze we Cel xweş bibîtin. Pêxember eleyhî selat we selam bêjtin, Errehm muteelliqetun bil erş. Teqûlu men weselenî weselehullah we men qeta'enî Qeta'ehu Allah, Sîletê rehmê girêda bi erşê Rebbil Alemînî ve. Em şên bêjin girêda bi Rebbil Alemînî ve Ezze we Cel. Yanî eger te sîletê rehmê negehand, dê peywendiya te dê digel Rebbil Alemînî Ezze we Cel veqetîtin. Her wesa eger te sîletê rehmê gehand, eger te rehm di navbera xwe û birayê xwe yê bisurman kire wesîleyek ku berdewam hebîtin, dê bînî li Rebbil Alemîn Ezze we Cel heşte ketin. Dê bînî li Rebbil Alemîn bereketê êxîte di rizqê te de, bereketê êxîte di malê te de. Her wisa dê rêzgirtineka geleka mezin te girîtin. Hejêkirina Rebbil Alemînê Ezze we Cel bo te ew e tu jiyaneka xweş tu dinyayê de biborînî. Her wisa çi nexweşî nehêne di rêka te de û tu bi xem nekevî û berdewam î keyf xweş bî. Eger em pisyara gelek kesa bikeyn, erê te divê daxilî biheştê bibî, nîne ew bêştin min nevêtin, îlla dê bêştê min vêtin. Madem, ey birayê bisurman, te bivêtin, tu daxilî biheştê bibî û te biheşt bivêtin, tu dê çi key? Ew emrê Rebbil Alemînî Ezze we Cel te kirî bi cih bîne. Herwesa ew nehyê ji te kirî xwe jê dîr bike. Ew emrê Rebbil Alemînî Ezze we Cel ji me kirî êkî ji wan ku tu sîlet rehmê bigehînî, ku tu peywendiya xwe digel birayê xwe yê bisurman neveqetînî. Çunkî Pêxember eleyhî selatû weselam çi dibêjin? Ya eyyuhen-nas, efşus-selame we at'imut-ta'ame Wasilul erham wesallu billeyl wennasu niyam tedxulul cennete biselam. Pêxember eleyhî selat weselam got, Gelê îmandara, silavê di navbera êkû du de belave bikin. Herwesa we et'imut te'am û xwarinê bidine êkû du. Herwesa wesilul erham, rehmê bigehînin. Peywendiya te digel birayê te yê bisurman ya xweş bîtin û seredana êkû du bikin. Wesallu billeyl wennasu niyam. Herwesa nivêjê şevê dikin û xelk hemî dixewin. Pêxember eleyhî selatû weselam got, Eger ev sîfate li dev van kes hindek kesa hebin, ew daxilî biheştê bin bi selam. Êm nahî ew dê daxilî biheştê bibin bêyî tirs.